Fuara Cil û Bergan Ango Fashion East li navenda Kongre ya Stenbolê birêve çû. Fuar bi hevkariya saziya fuaran ya bi navê Patika û Komeleya Karsazên Tekstîlê ya Osman Bey hata organize kirin. Bu yıl birçok alanda çok fazla İsal di gelek qadanda duwarê siyasî û aborî de ji ber terorê em di qonaxeke ne baş de derbas bûn. Ji bo em vê qonaxê li pişt xwe bihêlin, em çûn gelek herêm û bazarên cihêyên cîhanê û melêkolîn kirin. Ji bo fuarê me du hotel vekirin bi piştgiriya Wezareta Aboriyê û her du otelên me jî bi mêvanan tijene halê hazir. Kadar tamamıyla doldu. Ji Ewropa, Kafkasya, Rojhilata Navîn û Afrikayê ji 35 devlet û 71 bajaran gelek kompanyayên mezin yên Cil û Bergan û karsaz û dîzayner beşerî fuarê bûn. Li qada fuarê her cûre moda û dîzaynên sala 2017 yên cil û bergên jinan wek kiraz, fîstan, nîşanî, bûkaniyan cî kir. Bi taybetî bûkaniyên rengîn yên li ser mankenan hêjayê dîtinê bûn. معكم فؤاد سركيس مصمم ازياء لبناني بس از جی لبنان هاتمه و دیزاینرم لیل استانبول جی جهه من هيا ما به برهمن خو بجداری د پیشانگه دکرنه و برهمن مال توای جهان بلاف دبن از هیوی دکم بالاوا کشان دبت ان شاء الله تعجبكم الكولكشن نحن هلا بمعرض اسطنبول يعني 2017'deki Di 2017 de elgorî min trenda herî berçav, reng û kulîlkin. Ji wan modeyên kevniyên bêreng û nexşên giran bêhtir, dirûvên hinekî din sivik û rengîn û femînen derdkeve pêş. Yani ne stîla ciwanan lê bêhtir stîleke ne gelekî giran modeye ûl pêş e. şu anda gündemde. Em ji duhokê hatîne vêrê, ji bo fuar em hatîne, ji bo ticaretê em hatîne vêrê. Bolayê tişekî can e, modelê can e, model derdkevin, modelê can derdkevin. Em vêrê sipariş dikin, model ji bo me diçê dikin, mesela dişînine duhokê. Em modelê xweşik divêrê, hene zehf hene. Fuara Cil û Bergên Bûkan ev 4 salin birêve diçe. Ya îsal jî dê ji bo 3 rojan berdewam be û tê çaverêkirin ku 25,000 kes serdana wê bikin. Armanca serekeya avê fuarê ew e ku bazara Cil û Bergan yan Tirkiyê li temamê cîhanê bela bibe. Bi taybetî ji dewletên erebî eleqeyeke gelekî mezin heye û salane dahata vê fuarê jî $3 milyon e. Mistefa Beyar, Rûdaw, Stenbol.